PKK li Bakur û Tirkiye têk şû. Dixwaze şer bikişîne Başûrê Kurdistanê garê û germiyan. PKK li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê binket li herêmên rizgarkirî yên salên 1990 ku biryargehên leşkeriyên PKK lê hebûn êdî dengê fîşek û gerîlaya naê. PKK piştî ku hemû Tirkiye û Bakurê Kurdistanê radestî dewleta Tirk kir, niha jî dixwaze çiya û bajêrên herêma Kurdistanê bike qadên şer. Rêveberên PKK her roj derdikevin televizyonan û dibêjin pêşmerge nahêle PDK desturê nade em dewleta Tirk têk bibin. Dixwaze têkçûn û tasfiya li Bakurê Kurdistanê jiyayî li ser axa Başûrê Kurdistanê jî bisepîne. Şerê PKK êdî ne li Amedê ye, li Amedê û li Akrê ye. Botan ku PKK jê ra digot dilê şer niha bûye navenda geştiyarî berwarî bala jî bûye navenda şer. PKK botan terikan du şer anî behdînan. Kato Jirka û Katyo Marînis di salên 1990 da dewletê nikarîbû bikeve û kelha PKK bû. Lê belê êdî ne qadên şer e, qada festîvalê ne. Li kela memê yek gerîla jî nemaye. Şer li Kurejaro tê kirin. Kato ew çiyayên serhildêr bûn ku Kurdan jî İskenderê Maxtunî ra jî neheştibûn. Lê PKK nekarî li wir xwe ragire û têk çû. PKK'ya ku li Katoya nekarî dewleta Tirk têk bibe, hatiye nava gundê Guherzê û Berçiyê û Amediyê û dibêje em ê dewleta Tirk têk bibin. Lê PKK rêgirî li me dike. Şirnexa ku bi salan navenda qada şer bû, êdî dengê fîşekan naê. Şer hatiye piş şela dizê. PKK li Bakur şer nake. PKK êdî li ser sînorê Bakur û Başûrê Kurdistanê jî şer nake. PKK ne tenê Bakur, derdora sînorê Başûrê Kurdistanê jî ji dewleta Tirk ra hişt û baz da. Gabar bûye navenda turizmê û garê jî bûye navenda şer. Lê binêrin, ev çiyayê Gabarê ye. Ji sala 1980 û heya beriya çend salan navenda şer a PKK bû. Di salên 1990 da herêmeke rizgarkirî bû. Dewleta Tirk ne dikarî bikeve hundirê Gabarê. Niha bûye navendeke geştiyarî. Ji Amedê û Stenbolê rojane geştiyar tên bir. Xelkê Gabarê êdî bi çandiniyê re mijûlin. Dewleta Tirk li Gabarê bi awayekî aktif li petrolê digere. PKK ji Gabarê derket baş ve kişiya. Sînor derbas kir, xwe li berwarî bala û heftanînê jî ranegirt. Geşte herêma çiyayê Garê. Êdî Garê bû qada şerê PKK. Gundiyên Garê ev 8 salin nikarin gund û warên xwe bibînin. Gundî nikarin zeviyên xwe bikêlin, feqiyên xwe biçinin û rezên xwe şîn bikin. Çima? Ji ber ku PKK dibêje ew ê li Garê dewleta Tirk têk bibin. Ma Gabar besta û Kato têra te nedikir ku tu dewleta Tirk têk bibî. Garê nebese, PKK dixwaze germiyan bike qada şer. Dibêje ku ew ê ji germiyan dewleta Tirk binbêxin. Li Cîlo Festîval li girê Cûdî gundê serî şer. Ev der çiyayê Cîlo ye. Ev navenda fermangeha eylata Zagrosê bû. Di salên 1990 da bi sedî zêdetirî gerîla bi taburan li vir bi cih bûbûn. Saddan gerîlayan li ser golên satê wêne dikişandin. Niha li vir dengê guleyan nayê bihîstin. Ev der niha qada festîval û geştiyariyê ye. Dewleta Tirk herêma Cîlo û Çarşel wekî parka millî îlan kir. Geştiyar hinde pêlavên mekabiyên paşmayê gerîla wekî bîranîn wêne dikin. PKK li Cîlo têk şû, nikarî bi xwe li wir bigirta. Bi kişiya û hat girê Cûdî, gundê Sêriyê ku 8 kilometre dûr e Amediyê û dibêje em ê dagirkerên Tirk têk bibin. Newala Cehnemê dola hespis bûye bi hişta turizmê. Newala Cehnemê ya li navenda Hezexê ya Basa ya bi ser Şirnexê ve di salên 1990 da navenda şer bû. Leşkerên Tirk ji ber ku nikarîbûn dakevin vî geliyê jê ra digotin Newala Cehnemê. Dibin her zinarekê da kozikekê gerîla hebû. Gel heta dawî piştgirî da PKK. Geliyê Cehnem yani Cehnem Deresi êdî ne qada şer e. Bûye qada turizmê. PKK jê ve kişiyaya û hatiye li çiyayên Süleymaniyê behsa têkbirina dewleta Tirk dike. Îcar çima geliyê Pisaxa devera Sindiyan qada şer e. Bi sedan darên fêqiyan û şikeftên xwezayî bi salan e ji gundiya re qedexeye. Gundiyên geliyê Pisaxa ji axa xwe hatin veqetandin û mehkûm û zaxo bûn. Ev der deşta Piraşînê ye. Murat Karayelan li vir bi şervanên xwe ra pêşbîriya ajotina hespan dikir. Niha gerîla lê nemaye. Tenê koçer û geştiyar tenê. Ev sulava Marûnis e. Di salên 1990 de yekîneyên lojîstik ên PKK li vir pas xwedî dikir. Havîngeha Karayelan bû. Niha ev sulav bûye qada geştiyarî. PKK pêşî Amed, Garzan û Botan terikan. Paşê gihaye ser sînor, angu xakurk heftanîn
برواری بالا جبر جی وکشیا نها بازن دویمین دخوازه بکه قادا شر پکه که تک شویه شیوازا شر پکه که تک شویه گریلاتی تک شویه پکه که دخوازه به شکستنه سر حرم کردستان جی فرض بکه او وکی درفتا داوین جی دخوازه پیشمرگه توشی شر بکه شر لسر پیشمرگه کردستان بسپینه دوی خلک باشور کردستان جی پکه که رب بیجه ایدی بسه